Hêzên rejîmê berdewamin di topbarana bajar û bajarokên Şamê de. Nûçegehanê me diyar kir ku avêştûka rejîmê taxa cober li rojhilatê Şamê topbaran kir û di encamê de du sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din jî birîndar bûn. Û di heyama armanckirina firokeyên rejîmê ji avahiyên welatiyan re li bajarê Dûmajî du sivîlên din jiyana xwe ji dest dan û zirarên mezin li navçeyê çêbûn. Her wiha firokeyên rejîmê bajarokên Qûta Rojhilatê armanc kirin û li wir jî hejmarek sivîlan bûn qurban. Û tîmên berevaniya sivîlan dest bi veguhestina birînddaran bo nexweşxaneyên meydanî û xalên tendurustî re kirin. Her di çarçoveya êrişên firokeyan de çalakvanan diyar kirin. Go firokeyên Rûsî bajarokê Keferleha li bakurê gundewarê Hemsê topbaran kirin û di encamê de 5 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û zirarên mezin gihiştin avahiyên welatiyan. Heman çalakvanan danzanîn go firokeyên Rûsyayê bajarên Telbîsê û Rastan û bajarokên Umşerşûh û Elxanto jî armanc kirin û li wir jî hejmarekî sivîlan birîndar bûn. Li bakurê bajarê Derayê jî çalakvanan eşkere kirin ku li bajarokê Ibtah di heyama teqîna bombeyek rejîmê de jinekê û 4 zarokê wê jiyana xwe ji dest dan. Tê zanîn ku ev çend rojin firokeyên rejîmê û hêzên wê bajarê Daelê û bajarokê Ibtah armanc kin û armanca wan kontrolkirina her du navçeyên navbûrî ye. Hêjayê gotinê ya goberyaniha Xala El-Ketîb El-Mehcûra li rojhilatê bajarokê Ibtah ketî û bin kontrola hêzên rejîmê de û ji heman xalê êrişên xwe bikartîne.